Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve ashabi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bînerê têja xweşdivî her cihekî hîn lê bin. Me ferzanî hêlîna zêrîn, hêlîna qeşeng em careka dî kom kirîne ve ser hindek ji faîde û fewaîdê di zewacê ku em bi xwe faydekî jê bibînin û dersa me ev rûke jî de me ferzanî em çendekê ser hebûna zewacê kîn ji faydê tu kane çi tiştin boçî gelek em ke em îslam ke bisurman teşcîa zewaca îslamî dikîn û hebûna eyalî û zêdebûna eyalî û xudankirina eyalî û sereguhiya eyalî û xudankirina vê jinka henê û çi jê meîs nebitin çi jê kêm nebitin ev hemî xêr e bo însanî ji ber çi ji ber Qefteka hedîsê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ku ew qefte ji kem dibêjinê gulin li baxê Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem e. Hedîseke de hatiye dibêjtin tenakehu tenaselu yanî nîkahê bikin neslê we zêde bitin vejik dilxweşiya Pêxemberê Xwedê ye silavet Xwedê Teala ser bin roja qiyametî. Yanî hebûna zewacê heval Ezîz Ku metlebê pêxemberî bûye silavê Xwedê Teala ser bin ku ji me xastiye wekî di hedîsê çûyî de berî hingî me xwandî gotî ya me'şere şebab men isteta'a minkum el-ba'ete felyetezewec. Lewma Me'qelê kurê Yesarî Xwedê Teala jê razî bite dibêjitin zelamek hate nik pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotê Ya Resûlê Xwedê jinkeka ya taze û xişkok û ciwan Ya bûye nesîbê min bes ev jinka henê eyala nabitin. Hindî tu bêjî ya taze ye bes Xwedê kerema digel kirî ku eyala nebitin. Erê ez jinkeka dibînim ser ser vê jin yanî ez bi zewicim eve careka dî. Yan jik got ya Resûlê Xwedê jinkeka dê bite nesîbê min. Hindî tu bêjî ya taze ye beş wan jinkan evêt eyala nebin. Erê ez vê jinka henê bi xwe bînim, Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê neyne. Cara duwê jî gotê hal û madê min ev ne ez vê jinkê bi xwe bînim a negotê neyne. Cara sêyê jî gotê neyne. Paş jinkê Resûlê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve alîhi ve sellem tezewwecul elwedude elwelud fe innî mukasirun bikumul umem. Tezewwecu elwelud elwedud. Yanî wê jinkê bînin Elwedûd eva gelek gelek hez zelamê xwe bikitin. Gelek aşiqa zelamê xwe bitin. Gelek mutî bitin bo zelamê xwe. Xwe keşxe û ciwan bikitin bo zelamê xwe ne bo ji derve. Yanî gelek jinkê di gavê bi eksê ne. Heke biçite dawetekê bi tebîra ev rikem bêjîn yan jî biçite sefrekê yan jî biçite sîkekê yan jî biçite malekê di gelek gelek husn û cemala xwe ya heram pêşçavê xelkî kitin û ev e fi'len ya heram e di şerîetê de û ev jinka wisa ya mel'ûn e pirçê xwe berditin, xwe bêserûber kitin, cilkit ne şer'î bikite ber xwe, xwe sorav û humre û potra bikitin. Emma di malê de gelek ya bêserûber e, cilkê wê bêserûber in, çi dibitin bêhnê ne xwe jê bin. Yanî bi eksê şerîetê gotî. El-Wedûd ev jinka wek gelek hez zelamê xwe bikitin, ya aşiqa zelamê xwe bitin. El-Welûd ew jinke ye ew gelek eyalî bitin. Gotî wê bi xwe bîne. Di çawa zanî ku jinka te dê gelek eyalî bitin û hişta te neyînaye? Gotî di pisyara xaletê wê kî meselen ka xaletê wê gelek eyal hene an ne, dayika wê çawa ne, xwişkê wê çawa ne, yanî sîlsîla mala wan ka ne çawa nin bo eyalî ev e te zanî. Fe innî mukâthirun bikumul umeme yanî roja qiyametê ez bi we Dê ummeta min zêde bitin. Lewma ummeta Pêxemberê me silavet Xwedê Teala ser bin meztirîn û zêdetirîn û boştirîn ummet e. Vêca de keyfa Pêxemberê Xwedê bêtin silavet Xwedê Teala ser bin. Eger mirov zewicî û jinkeka Xwedan eyal bixwîna ke eyal bitin gelek ev dê bite egerê dilxweşiya Pêxemberî silavet Xwedê Teala ser bin. Her dîsa va ev zewaca henê Newekê berdewam yê faydeyê digihên te dey baba bi kirina dua û bi kirina xêr û başiyê. Wekî di hadî hedîsa dirist de ku Pêxemberê Xwedê ku Îmam Muslim dibêjit Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme İza matel insanu inqata'a ameluhu illa min thalath Eger însan mir ev însanê henê ke bisurman bit bi îtîbar ew kar û kiryarê tu bi destê xwe kirîn Hemî dê jê qet'e bin. Yanî nivêj bin, Quran xandin bit, rojî bin. Ev taetî wî bi xwe dikirî, got hemî dê jê qet'e bitin, îlla mîn selath, île sê emel têne bin, ku Rebbil Alemîn van emelê tenê berdewam piştî mirina deybaba jik dê gihîn te. Deybaba di qebrê wan de. Illa min sedaqetin cariye, Sedaqetin cariye eve ye ku mirov xêreke berdewam bikitin, wekî mizgeftekî avakî, harîkariya mişarekî di avakirina mizgeftekî de bikî, wekî medreseka diriz bitin, wekî şariekî, wekî avekî, wekî hindeka xudankî ke êtîm bin, feqîr bin, xanekî avakî bi wana, siyarekî bo yekî bikirî, heta yekî bi zewicînî, eve hemî xêreka berdewam e digihte mirovî. Ew ilmîn yuntefe'u bihî yan ji ilmekê wesa, Zanîn û zanisteka wisa bitin ku sibehî bite cihê menfîetî bo mujtemeyî, bo xelkî, bo bisurman û xeyrî bisurmana. Xudanê ilmî evê vî ilmê henê têlte pişt xwe niyeta wî ya safî bitin bo Xwedê, eve xêre digihte wî piştî mirina wî jî. Ya siyê û ya mezin eve ye gotî ew weledîn salihîn yed'u lehu, însanî eyalekî salih, yê muslih, yê baş, yê çak, yê camêr, yê bi rehm, Yê nefs paqij, yê ezîz, ha yê dîrî xirabiyê li pişt xwe hêla çend ev eyalê henê salih başiyê dikin û çakiyê dikin û xêr û xêrata didin, xêr dê gehte deybaba li piştî mirina deybaba. Yanî li saxiya wan e û li piştî mirina wan jî xêr dê gehte wan e. Lewma fi'len jik eyal bîbilka çavê deybaba ne di dinyayê de û li qiyametê. Û mitayekî hilgirtîne bo deybaba li roja qiyametê. Û roja qiyametê dîsa ve pêxember silawetê Xwedê Teala ser hemiya bin keyfxweş in taybetî pêxemberê me bi vê zuriyeta henê. Û dua hemî deybaba ne û dua hemî pêxembera bûye ku wana berdewam dua kiriye ku Rebbil Alemîn zuriyeteka salih bide wana. Eve Îbrahîm aleyhîsselam wextê dibêjitin Rabbî heb lî mine's-salihîn. Sûret Safat ayeta sedê. Yanî ya Rabbî tu bidiye min zuriyeteka salih. Her dîsa ve Zekeriya aleyhîsselam dibêjitin Rabbî Rabbî heb lî min ledunke zurriyeten tayyibeten inneke semî'ud dua. Ayeta ya 38 Sûret Alî Îmran. Yanî ya Rabbî tu bidiye min zuriyeteka salih û muslih ya baş bitin. Her tuyê te gul duayet min heye. Her dîsa va mirovê çak ku dibêjinê îbadur rehman mirovê Xwedê Xwedê Teala wesfê wan kiriye bi vê dua henê dema gotî wellezîne yequlûne rabbena heb lena min ezwacina ve zurriyatina qurrete e'yunin ve cealna lilmutteqîne îmamen. Yanî ya Rabbî tu bidiye me ji zuriyeta me, ji jinkêt me, ji eyalê me ku çavêt me pê wana tijî ronahî bitin û keyfxweşî kefte dilêt me de û dêmê me de pêxemet hebûna vê vî eyalê henê û vê xêzana henê û ya Rabbî tu me bikiye pêşewa û îmam bo mirovê çak, bo mirovê teqwadar. Di kengî em bîne teqwadar an bine îmamê teqwadara eger fi'len me eyalê xwe ser başiyê Xudan kir û me berê wan da başiyê. Yanî deybab eger eyal hebûn ev eyalê henê dibine sebebekê esasî an yê reîsî bo çi tiştî bo bilindbûna derecatê deybaba li kîrê li behiştê Rebbil Alemînî. Hedîsa Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin Innallaha azze ve celle le yerfe'u derecete Lil ebdi salihî fil cennet. Yanî Rebbil Alemîn Celle ve Ala di derecat û peyskû pakêt ebdê xwe li roja qiyametê di behiştê xwe de di berz û bilind kitin. Yanî hinde deybab meselen dê çine cennetekê ku meselen cennetul edn e. Piştî heyamekê meleket dibêjinê rabin Ew dê tirsîn, deybab dê tirsîn, çiya dê me derê xin dibêjinê ne, hîn dê çine behişteka xweştir, dê çine Fîrdewsê, meselen. Ev deybabê tenê dibêjin, Feyeqûlû, Ya Rabbî, enna lî hâzihî, ev e ji kî ve bo min hatiye, bo çi ez ê çime Cennetul Fîrdews? Ma cihê min ne Cennetul Edn e? Ma li wêrê bo min xitim nebîye, kar û kiyarêt min bo wêrê hatîne. Rebbil Alemîn Celle we Ala dibêjte wana, Bîstîgfarî weledîke lek. Wextî hîn it mirî û hîn it qebrê xwe de berdewam eyalê we teleba gunehjêbirinê bi we ji Xwedê Teala dixwast ke dey bab, ya Rabbî tu dey babê me efî kî, ya Rabbî tu gunehê te bixefirînî, ya Rabbî tu rehma xwe bi wan bibî û xêr û başî pêş we vedikirin. Aha ji ber vê xêra eyala bo we Rebbil Alemînî hin derecê we bilind kirin. Her dîsa va ev eyalê mirovî ew ê biçîk bimiritin, di roja qiyametê şefaetê bo mirovî kitin. Wekû Ebu Hessan radiyallahu anhu dibêjitin, Qultu li Ebî Hureyrete radiyallahu teala anhu, innehu qed mate lî ibnanî. Gotî, Ya Eba Hureyre tu çi dibêjî bo min? Gotî, Xwedê Teala keremat gel min kirî, du eyalêt min li ber dilê min yê dibirîn û yê dimirandîn. Erê tu dê bo min çi? Sohbetekî te ev sohbeta hanê ji pêxemberê Xwedê silavet Xwedê Teala ser bin veguhastiye û gulê bûye ku da dilê min pê xweş bitin bi mirina eyalê min. Yanî keyfa min bîne ku du eyalê me yê mirîn. Ebû Hureyre gotê belê pêxemberê Xwedê gotiye sallallahu aleyhi ve selleme sigaruhum Deamîsu el-cennetî yanî biçîkêt wana yanî biçîkêt bisurmana li bihiştê deamîs gelî bisurmana dibêjin kirimkeke yê biçîke çi cara ji avê dernakevitin yanî hemî gava bi avê ve vica gotî ehlê bihiştê deybab wextê çina qiyametê ev eyalê henê ji deybabê xwe venabin ebeden. Her û her dil bihiştê bin. Yetelaqqa ehaduhum ebahu ew qale ebeweyhi. Êk ji van biçikê tenê. Dê babê xwe an her duka dê ku babê xwe bînetin dê çi lê kitin? Gotî feye'xuzu bi nasiyeti thewbihi ew bi yedihi. Ev eyalê henê evêt mirîn biçikatî dê destê deyka xwe an babê xwe giritin yan ji dehmenê kirasê wan dê giritin. A wekî pêxemberê silavê Xwedê Teala ser bin cilkê xwe girtî got aha wisa dê cilkî girtin vice çi cera ji deyvavit xwe venabitin ka çawa ev kirimkê henê ji avê dernakevitin eve ji deyvavit xwe naêne cidakirinê û jê venabin û ji wan dîr nakevin heta wana heta Xwedê Teala wan deyvava bi kerem û xêra van biçîka daxilê behiştê dikitin. Allahu Ekber. Yanî sakî eyalê mirovî biçikatî bimiritin adeten mirov gelek xemê jê naxwetin û gelek qehrê naxwetin çikî şinîkayê dibûn çêr bitin û mir bin. Rast e bene heyve di zikê deykê de û heke heban û sax ban geleka mezin bî bes Xwedê kerem kir zîka birin gelek mesref lê nekiriye. Yanî ev biçikê tenê roja qiyametê dî hingê ji deyva bid xwe vebin Heta wana digel xwe kerema Rebbil Alemînî û rehma Rebbil Alemînî daxilê behiştê dibin. Ev e geleka mezin e. Her dîsa ve Îmam Muaz radiyallahu anhu dibêjitin Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem Ma min muslimeyni yuteweffa lehuma thalathatun min el-weledî illa edxelehum Allahu el-cennete bi fadli rehmetihi iyyahum. Nîne bisurmanekî sê eyalet wî, çi jin bit an zelam bit sê eyalet wana bimirin illa Xwedê Teala bi sebebê van eyalet henê Ji destdana van eyalê tenê Rebbil Alemîn dê van deybaba bi rehm û fezl û keremê xwe dê daxilê behiştê kitin. Van deybaba bi sebebê mirina eyalê wan e. Qalu ya Resûlellahî, Elameta deykeka cerg sotî ya dilsotî ya li wêrê rûniştiye, îna got ya Resûlê Xwedê wethnanî, tu çi dibêjî bo êkê deykekê du eyalê wê miribin? Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî wethna ew ithnanî. Ew wahidun, heta ne bes du, êk jik eyalê deykekî an babekî mir bitin bi çikatî berî balixbûnê, Rebbil Alemîn dê kite sebeb bo daxilbûna van deyva bi tenê bo bihiştêt Rebbil Alemînî. Paşî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî, Wellezî nefsî biyedîhî. Ez bi kime nefsa min destî de ev sînda Pêxemberê Xwedê bûye gelek cara ku çi cara Bi deykê, haşa an babê an bi ke'bê an pêrveyê ve sîn nexariye. Wekî gelek bisurmanê me yê nezan vi gavê bi esmanê şîn û û bi ke'bê û pêxemberî sînê dixwe an bi filan şêxî û niza kê û eve hemî şirkiyat in eva hinê naçêbitin. Lewma pêxemberê Xwedê silavê Xwedê Teala ser bin gotî, Wellezî nefsî biyedîhî ez pîkim ê nefsa min destî de ku Allah Teala ye. Ev biçîkê biçîkatî dimiritin, gotî roja qiyametê diêtin û di hîngê rawestitin heta deyka xwe an bavê xwe dibite bihiştê, yanî çi cara nerawistin illa bi daxilbûna biçîkî bo kîrê bo bihiştê Rebbil Alemînî ku dey bavê xwe ji digel xwe bibitin. Di hedîseka dî de hatiye zelamekî gote pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme, An zelamekî digel pêxemberê Xwedê bû silavê Xwedê Teala ser bin. Pêxemberî gote vî zelame henê tu gele hez kurê xwe dikî? Gotî belê ya Resûlê Xwedê gele gelek ez hecê dikim. Ka çawa ez hez Xwedê dikim? Gotî viyana min bû vî kurê henê gotî teqrîben nêzîkî wê ye. Yanî gele gelek ez hecê dikim çi cara ji min venabitin. Lewma digel xwe tîna dersa de li nik pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem e. Heyamek pê ve çû ev zelamê henê nehate dîwana pêxemberî, îna pêxemberê Xwedê gotî boçî filan kes naêtin çi lê çi lê qewmaye, çi hatiye serî, ez nabînim ev rûke li cam'ê, îna gotî ya Resûlê Xwedê gotî kurê wî yê emrê Xwedê kirî an yê mirî. Îna pêxemberê Xwedê gote babê wî, piştî li wê re hazir bû yan pêxember çûye mala wî eleyhîsselatu wesselam îna gotê erê tu hez kî roja qiyametê tu biçe ber dergehê behiştê û tu kurê xwe li wê re bibînî? Îna gotê belê ya Resûlê Xwedê ez çawa hez nakim, ez çawa hezê nakim vê çenda henê bibînim? Îna Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem gotî roja qiyametê tu diçî û eyalê te û kurê te yê li ber dergehî yê li hîviya te ku hîn pêk ve daxilê bihiştê bin. Evî zelamê gotî ya Resûlê Xwedê ev e xas e min van her bisurmanekî eyalê wî bimiritin. Gotî nexêr eva hinê am e ya giştî ye her bisurmanekî eyalê wî bimiritin berî balixbûnê roja qiyametê ev eyalê hinê li ber dergehê di bihiştê li hîviya dey baba bên. Dumahîkê em sohbeta xwe bi dumahîk bîne eve ye qiseteka ecîb e rastî. Bêjin carekê hindek mirovê salih her digote yekî bi zewice yanî bi xwe jinkekê bîne ewî net îna û li ber net hat. Heta welê hatî gotî şevekê nivist piştî hingê nivistina xwe rabîve û digotî jinkekê bom bînin jinkekê bom bînin. Dibêjin pisyar jî hate kirinê Gotî bo çi tu we dibêjî? Evî zelame henê gotî belkî roja qiyametê Xwedê Teala yanî belkî Xwedê Teala dinyayê eyalekî bidite min ev eyale henê roja qiyametê bite cihê menfîetî û başiyê bo min. Yanî roja qiyametê dîfaê ji min bikitin. Ev zelame dibêjit roja qiyametê min dît. Yanî meşhedekî roja qiyametê gotî hate pêş çavê min. Min dît ev mexlûqatê mirova hemî li roja qiyametê li meydana heşrê Yanî nayête wesifkirinê ku meşhedekî gelekî yê mirewe e, yê bi tirs e, yê rehîm e. Gotî min dît hindek biçîk, hind dît û bêjê taze ne û ciwan in. Gotî hindek mendîl û hindek xawliyêt şinûr hê hatine çêkirinê ser milêt wan e. Evan biçîkê tenê hindek goskêt an an fincan an ji goskêt ji zêr û zîvî ji yaqût û mercan yê destê wan de tijî av in. Û ya xuya ye gotî roja qiyametê mewqifeke zêde zêde nayê tewesifkirinê hindî hind mirovê têhnî ye û û têhnê mirov û devê mirovî û leşê mirovî yê girtî yanî mirada mirovî fireka avê ye. Gotî min gote vî vî van biçîkê tenê kanê fireka avê bidine min ez ji têhna mirim nêzîk ez dê mirim ji têhna de gotî êkî gote me gote min eve êkî biçîke dibêjte min em dê wan mirova av dîn evê deybab yani ew kesê bab bin dey bin bi îtîbar zewcî bin gotî bi tenê em dê avê dine wan kesa Vice tu ne şiwanî em avê nadine te. Û em jî got hîn kî ne gotî em ji eyalêt bisurmana ne em ê mirîn berî kengî berî em balix bîn. Lewma gotî piştî hingê min kire dilê xwe ku ev zewicim û jinkekê bi xwe bînim û sibehî eyal me hebitin da ev eyalê henê bite cihê faydey bo min. Em ji dê hedîsa pêxemberî bêjin silavê Xwedê Teala ser bin, Ya me'şere şebabî men îsteta'a minkumul ba'ete felyetezewec Ji Rabbê alemê dixwazîn ew zewaceka şer'î bi rizqê hemî gencêt me ji kuç û kura bikitin, berê wan dite başiyê, mujtemeyê me salih û muslih bikitin, me ji hemî ataf û xirabî û nexweşiyê û guneha parêzitin. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.